7 مليارات دولار. با آمادەبوونا سەرۆکی سووریای ئەحمەد شەرع ڕێکەوتنە چارقۆلیە تایبەت بێوزە دناوبەرە وڵاتی سووریا و ئەمریکا و قەتەر و تورکیا هاتە ئیمزاکردن. li gorî rêkeftinê de 5,000 megawatên elektrîkê ji bo Sûriyayê were dabînkirin bi gujmê 7 milyar dolarê Emerîkî. Qonaxa dina li pêşiya me peydakirina gazê ya ji boriya gazê ya ku ji Urdunê tê. Yan ji wê tora boriyên gazê di navbera me û Tirkiyeyê de ku em niha nûjen dikin. Ev yek wê bibe eger ku wêstgehên me karibin karebê peyda bikin. Bêguman wê demjimêrên karebeyê jî zêde bibin. Rêkeftina çarqolî dê ji du beşan pêk were. Beşeyekê avakirina wêstgeheke berhemanîna elektrîkê ji enerjiya rojê bi berhema 1000 megawatî dema ku ji bo hatiye terxankirin nîzî salekî ye. Beşê duê avakirina çar wêstgehên elektrîkê ku li ser gaza siruştî kar dike. 3 sal karkirdin pîwîst e ta bikeve buwarê cêbecêkirinê de. Berhema wê jî di 4000 megawatt be. Bi piştevaniya Xwedê li gel van 5000 megawatan wê di dema 3 salan de pêdiviya Sûriyê bi elektrîkê bi temamî çareser bibe. Niha Wezareta Sûriyê kar li ser girêdana tora elektrîkê bi tora welatên derdorê dike. Pêwîstiya Sûriyayê bêgiştî bi 7000 megawatî heye ta bikaribe 24 demijmêrên elektrîkê bu welatiyan bide. Tişta ku niha li ber destê hikûmeta Sûriyayê heye tenê 2500 megawatên elektrîkê ye ku dibête nêzî 6 ta 7 demijmêrên elektrîkê. Dilxwazim Hemed Rûdaw, Dimashq. شكرا صاحب الفخامة وأصحاب المعالي وأصحاب السعادة وكل عام وسوريا وبلادكم جميعا